Bismillahirrahmanirrahim. Eger hinek rabin bê wela me ji van partiyê siyasî va parlamenteran ji van wekîlê millet re em ê li mêj bikin. Gelo dibine muşrikan na? Wa dikine şirîkê Allah an na belê dibine muşrik. Bê em ê ji wan re êdî rojî bigirin. Li ser navê van parlamentera, li ser navê van partiyê siyasî serok û mezinê dewleta em ê rojî bigirin. Yan em ê qurbanekê bigurênin. Yan em ê ji wan re secde bibin. Gelo bi vênakê dibine muşrik an na belê. Lewra ew li mêj û rojî got heqe ji Allah tenê re werê kirin. Ew secde, ew rukû Got ji Allah tenê re werê kirin got bidine hinek kesê dinê ji bo hinek kesê dî bikin wa dikine şirîkê Allah. Ava bûne muşrik. Ê heme ne li mêj û rojî û secde û qurban û hec û zekat ji bo Allah tenê tê kirin. Tiştekî got xasê bi Allah Teala bibê. Tu wî tiştî tu bidê hinek kesa ava dîce te wa kire şirîkê Allah Teala. Got bê wela riziq ji xeyrî Allah Teala li ser hinek kesaya. Xaliqiyet ha pelê va dana tayê geya baran erd û asîman xulqiyeta wa aîdê Allah Teala jiya û aîdê hinek kesê dinê jiya. Dîse nebû muşrik te wa kire şirîk. Nora yaratı ma xaliqiyet Ji Allah tenê re tu bidê hinek kesê dîrê jî ava tu bûyî muşrik. Ê eynî wilo îlahtî, Rabbîtî ji Allah tenê re ya. Yanî heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê ji Allah tenê re tu wî heqî ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesan ava dîsa te wa kira. Şirîkê Allah Teala, tu bûyî muşrik. Ê îro avan partiyê siyasî xwe dikine şirîkê Allah. Millet wa dike şirîkê Allah Teala. Di çi de? Ne got bê wa jî weka Allah Teala bi Allah Teala re erd û asîman xuliqandina. Na. Di îlahtî û Rabbîtiyê de. Mana îlah ew ê ku emr û fermana ser serê însana çêke û însan jî emr û fermanê wî li xwe qebûl bikin. Îtaat ji wan re werê kirin. Ê evan partiyê siyasî helalê Allah Teala ê ku Allah û Resûlê wî helal kirina yasaq dikin, yasaqê Allah Teala serbest dikin. Ev yetkî Kê da destê wan parlamentera wan partiyê siyasî millet ku ji çend sala carekê diçine ser sendiqê raya xwe dengê xwe oya xwe dine wana divê herin di meclisê de hûn ê qanûna ji me re çêkin. Ava wan dikine şirîkê Allah Teala. Hukm jî îbadetek e. Tu wî hukmê îbadet ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesa tu wa dikê şirîkê Allah Teala. Tu dibê muşrik.